Elhamdulillah, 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 sum Elhamdulillah. وما توفيقي ولا اعتصامي ولا قدرتي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله أحمده نحمده نستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد أولا يا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب. صدق رسول الله فيما قال. Cemaata hêja. Em Müslüman in. Em ji ummeta Muhammed in. Em ew însan in ku me yekîtiya Xwedê qebûl kiriya. Me Xwedê nas kiriya. Û me dînê wî jî qebûl kiriya. Belê Xwedê ev dînê ha, ev Qur'ana ha ji me çi dixwazî? Emrî me çi dikê? Emrê Xwedê, Pêxember û Qur'anê ev in. Yek. Winê şîrîka ji Xwedê re çênekin. Winê hevala ji Xwedê re çênekin. Winê kuştinê nekin. Kuştinê winê nekin. Winê diziyê nekin. Winê darewa nekin. Bêbextî, îftîra winê li hevdû nekin. Seb û xeybetê winê nekin. Bêedaletiyê winê nekin. Zulmê winê nekin. Bertîla winê nedin û nexwin. Meyl û terefdariya gela kesa winê nekin. Winê xwe mezin nekin, forsa xwe ser hevdû nekin. Mezinatî, fors, xasê bi Xwedê ya. Ê herî mezin Xweda ya. We qencîkik bi yekî kir, başî ku we bi yekî kir winê nedine rûyê wî na. Riyakariyê winê nekin. Kîn û dijminatiyê hevdû nekin. Kîn û dijminatiyê hevdû nekin. Zulmê li sêwiya, li jinebiya, li jara, li feqîra nekin. Gotin û xeberdanê ne li rê gelevacî nekin. Hesed û zikreşiyê ji hevdû nekin. Îxanetê li hevdû nekin. Wa'da xwe bîne cih. Ne çiqûs û qesîs bin, ne jî îsrafçî bin. Şahdebûna bêbextî û derewa li ser hevdû nekin. Fitne û xerabiyê li ser wecê erdê nekin. Fitne û xerabiyê li ser wecê erdê nekin. Zaroka di zikê diya we de nekujin. Ji tirsê feqîriyê zaroka nekujin di zikê diya we de. Ê rizqê we jî û ê zaroka jî didî Xweda ye. Gelek însan hebûn bi tenê bûn, feqîr bûn. Zarokê wan çê bûn, zêde bûn, bûn xwedî mal û milk û serwet û dewlet. Rizq Xwedê ye. A di weznê de, di pîvanê de hîla li hevdû nekin. Di teraziyê de, di mîzênê de, di weznê de hîla nekin. Belê. Zinayê nekin. Ev qe gunehe me got nekin, bes heqê zinayê de Xwedê Teala halo bêjî. Wela teqrebu zina. Nîzekî zinayê jî nebin. Hate fêmkirin ne wilo. Ev qe gunehê dibî dîtiranê Xwedê dibê nekin, ema du gunehena Xwedê Teala dibê nîzekî wa jî nebin. Wela teqrebu zina, wela teqrebu emwalel yetâm. Nîzekî malê sêwiyan jî nebin, nîzekî zinayê jî nebin. Belê. Hişbûnê, hişbirinê ne vexwin, alqol yanî. Alqola ev spîye toz û nozin nêzekî wan nebin. Bi qumarê neleyzin, faîzê nedin û nexwin. Bi qumarê neleyzin, faîzê nedin û nexwin. Bertîlê nedin û nexwin. Belê, hember dayîk û bavê xwe bi rêz bin, dilê wan nehêlin. Belê, kole û cariya negirin di dînê Xwedê de kole û carîtî tune ya. Ji bonî olê zorê li kesan nekin, yanî ji însanan re nebe îlla werin misliman bibin. Her însan, her civak di ola xwe de, di fikr û ramanê xwe de azad a. Henekê xwe, mesqerê xwe bi ziman û çend û olê biyaniya nekin. Li hember çenda, li hember zimana bi rêz bin. Asîmyosê li gela jî nekin, xwe jî asîmle nekin. Yanî di mala xwe de zarokê xwe re bi zimanê dayika xwe xeber bidin. Asîmîlasyon cînayeta herî mezin a. Vêca hinek gela asîmle dikin, hinek jî xwe bi xwe xwe asîmle dikin. Di mala xwe de zarokê xwe asîmle dikin. Belê, henekê xwe, mesqelê xwe bi ol û çendê xelqê nekin. Belê. Tiştê Xwedê û Pêxember û dînê Îslamê, Quran ji me dixwazî, tiştê ku em nekin ev in. Em va tişta gere nekin. Xwedê nesîb bikî hefta werî jî tiştê ku Xwedê ji me re dibê bikin emir dikî ez ê wê ji we re bêjim. Nebbahnî Allah we îyyakum an newmetil gafilîn Heşerinî Allah we îyyakum tehte lîwayî seyyidil murselîn Estagfiru innehu huvel gafurur rahîm. Allahümme agfiril müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ehyai min vel emvat inneke semi'un qaribun mücibed da'avat Amin amin velhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kesîren kema emer. Neşhedü en la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammed abduhu ve resuluhu nebiyyül mu'teber. Ve'lemû ennallaha teâlâ sallâ alâ nebiyhi kadîmen fekâle teâlâ ve lem yezel kâilen alîmen ve âmiren hakîmen tenbîhen lekum ve teşrîfen li kadri nebiyhi ve ta'zîmen İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebî ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmen Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed Allahümme salli ala sahibi taci vel buraki vel mi'rac daf'il qedai vel bera seyyidil arabi vel acem mevlana ve mevlel alemeyn ebil kasimi Muhammed Allahümme salli ala Muhammed Ibadallah usikum bi teqvallahi ve taati innallaha ma'allezine teqav vellezine hum muhsinun. Cemaeta hêja, ez ê xutba xwe bi ayetekê bi dawî bikim, beş vê baş zanibin, eger win di mala xwe de dewlet, milet, gel, cemaet. Bi vê ayetê emel bikî, dunya wê tijî aramî, aşitî û selametî bibî. Ev ayeta ku ji we re bibêjim, têra temamê dunyayê dikî. Têra kafira, musulmana, yehûdiya, ermeniya, sûryaniya teve dikî. Têra me jî dikî. Ev ayet tenê. Ev 1400 sal e jî Xutbê civakê temamê dinyayê bi vê ayetê bi dawî dibî, Înnallaha ya'muru bil-'edli wel-ihsan we îtaî zil-qurba we yenha 'anil-fehşâi wel-munker. Xwedê emir dikî bi edaletê, dibê adil bin, baş bin, ji Xwediyê xwe re qenc bin. Men'a we jî dikî we yenha 'anil-fehşâi ji fihûşê, zinayê û tiştê ku însan dikişênî bal zinayê ve. Wel-munkerî ji gunehê mezin evanê ku min ha gotin sihûyet in û ji bitirîtiyê, Ye'îzukum le'allekum tezekkerûn, we'z û nesîheteke ez we dikim înşallah hûn ê pê emel bikin. Sedeqe Resûlullah fîmâ qal ew kemâ qal. Amin.